Esselamu Aleykum. Seydê Mihemed hindek kesên hey nivêjê diken belê po nivêja we ya betal e bi sebebî hindek kar û kiryar yan jî axiftinan. Û dibît ev xwe pê nehesin yan jî nezanin ku bi sebebî van kar û kiryar û axiftinan nivêja wan a betal bît. Seyda ew kar û kiryar û axiftinên ku bîte sebeb nivêja mirivî betal bît ew çi ne eger te bo me ron kiriba we cezakillahu xeyran. Aleykum esselam ve rahmetullahi ve berekatuhu Birayê berêz bi rastî pisyara te ya cihê xwe de ye. Hindîke nivêje stûna dînê îslamê ye û nivêjê hindek tiştê te dibêjine we şert û hindekê te yê rukn, hindekê te yê wacib, hindekê te yê sunnet ev hemî yanî yanî sunnet têne bine ku êdî hemî te bîtin bi cih bînî. Sunnet eger tu neînî jî nivêj pê betal nabît. Şert pêşî daxilbîna nivêjê ye. Dibêjin şerta hemiya divêtin tu bi cih bînî. Rukn di nav nivêjê de her ruknekê te ji bîr kir yan te bi qestî nekir nivêja betal e îlla heke te ji bîr kir debît bêyî bînî hebe heke te ji qestî nekir hema nivêj betal bû. Wacib heke te ji bîr kir naînî ve bes dê sucda sehwê du cara çiye sucda sehwê bû bey dê durist bît. Heke te ji qestî nekir nivêj ya betal e û sunnet eger te kir ew sunetê di nav nivêje de hindek sunetê te heye. Eger te kirin dê xudan xêr bî te nekirin gunehkar nabî û çi sucdê sehwê bûnîne. Bes ya giring 5 xal in me divêtin em amajê pê bibeyn çunku ev ê tenê nivêj pê betal bin. Êk wextê ku tu çiye di nav nivêjê de û xasta nivêja ya bi cemaet tu dibînî û cemaet yê rukûê de û tu biçî bêjî Allahu Ekber. Û tu biçî bigehiye we ev nivêje ya betal e. Allahu Ekbera tekrî tekbîretul îhram divêtin îşpiya ve bête gotin paşê Allahu Ekbera dî bête gotin ya ku digihine we dibêjine tekbîretul întîqal. Ne ku nivêje betal e. Ya duyê yê hey dê nivêjê ketin lêvê xwe jî nalivlivînî tu bi ezmanê xwe jî nabêjît besê di zik da dilî da xeberê nivêja dibêjîtin Subhanallah ve bihamdî dibêjîtin Allahümme salli ala Muhammed wextê tehiyatê dan tehiyatê evê hemî yanî bi ziman nabêjîtin bi lêv nabêjîtin bes dê di zikê xwe da bêjît ev jî nivêja wî ya betal e. Wê hey jî di nav nivêjê de gelek livlivê diketin û evê henê gelek cilkê xwe dixebitîtin, rêdîna xwe dixebitît, serê xwe dixebitît, yanî destê xwe tavite hemî gava evê eve jî eve nivêja ulema dibêjin nivêja wî ya betal e divêtin gelek livlivê neket. Îlla carekê muhtac bî zarûrî erdekê wî bixurît tu bila xwe bigihîn tê û careka dî bizivit an bayîla wî lê de tu bila xwe lê de tewaw. Ya çarê yê hey çîte rukûê bes baş xwe naçemînîtin û çi xeş pişta wî nîne çi êş lê nîne ev ê henê jî nivêja wî ya batil e. Eger baş pişta xwe necimîn. Yê pêncê diş rukûê rabîtin baş xwe qîd venaket cara ku dê dîşte sucdê ev e jî nivêja wî ya batil e. Û yê hey jî tişêtin nivêjê şipiya ve biketin bes nivêjê ser kursîkê diketin bo xweşiya xwe ev e jî nivêja wî ya batil e nabîtin. Ve sallallahu ala nebiyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.